Fetûş Îbrahîm. Xelka Swêdê ye lê bi eslê xwe ji Sûrî ye. 35 salî ye. Berê li Sûriyê fermandareke serbazî ya DAIŞ'ê bû. Di sala 2014 de li Reqa wêneyên selfie bi seriyên jêkirî re kişandibûn ku DAIŞ'ê serî jêkiribûn û daleqandibûn wê jî çûbû li pişt wan seriyan telefona xwe selfie girtibû. Ji ber belavkirina wan wêneyan Dadgeha Gothenburg ya Swêdê biryara girtina wê da. Fetûş ew wêne li ser Facebooka xwe belav kirin. Ew di sala 2012 de ev Fetûşe hûn dibînin. Sala 2012 de çûbû Sûriyê û 2017 vegeriyabû. Piştî vegerê Vegera ji bo Swêdê wê dest bi vekirina fealan jî kiribû yanî fealbazî kiribû. Li ser TikTokê jî feal ji xelkê re vedikirin. Rojnameya Expressen ya Swêdê jî nivîsandiye ku sê kes ji malbata Fetûş DAIŞî ne. Birayê wê Hesen El Mendelawî jî ji ber DAIŞ'ê cezayê heta heta li Swêdê wergirtiye. Ev ew jina ku berê li Reqqa fermandareke DAIŞ'ê bû. Navê wê jî Fetûş Îbrahîm e. Îro serê sibê artêşa Îsraîlê bi rokêtan êrişî paytexta Sûrê Şamê û derdora wê kir. Di encamê de du serbazên Sûrî birîndar bûn. Ajansa fermî ya Sûrî SANA dibêje ew rokêt ji Colanê hatine avêtin. Her wiha dengê teqînan li taxên Meydan û Kefersûsê jî yên Şamê hatine bihîstin. Otomobîlên hawarçûn û agirvemirandinê jî li wan her du taxan hatine dîtin. Berpirsên Îsraîlî bi berdewamî dibêjin ew grûpên ser bi Îranê ve li Sûriyê bombebaran û top baran dikin. Li gorî Navenda Cisûr ya Lêkolînan sala derbasbûyî Îsraîlê 28 caran êriş li Sûriyê pêk aniye. Wezareta Derve ya Sûriyê jî ew êriş şermezar kir û got, Bê danîna sînorekî ji êrişên Îsraîlê re aramî li navçeyê peyda nabe. Di encama ba û bahozeke bihêz de li Sûriyê neh kesan canê xwe ji dest dan, herî kêm 22 kes birîndar bûn. Li gorî medyaya Sûriyê, ya opozisyonê ji duh ve ba û bahozeke zêde li navçeyên Bakur û Rojavayê Sûriyê rabûne, bi taybetî li navçeyên ku erdhej lê çêbû. Di encamê de li Hema çar kes, li Idlib çar kes, li Humsê jî kesekî canê xwe ji dest da. Her wiha li wan parêzgehan 22 kes birîndar bûn. Ji ber ba û bahozê kehrebe li ser gelek navçeyan hatiye birîn û ziyaneke zêde ya madî gihîştiye bi dehan kampên li wan deran. Rêveberiya Xweser meaş zêde kir, min duh ji we re bi tabêla behs kir. Lê tiştekî din jî kir. Çi kir? Goştê sor biha kir. Rêveberiyê ji bo her kîloyek goştê sor 50,000 lîreyên Sûrî destnîşan kir. Gelek e. Desteya Aborî ya Rêveberiyê di daxuyaniyekê de ragihand, nabe welatî goştê sor ji cihên giştî bikirin, divê tenê ji cihên Qesaban yan jî çi jê re dibêjin ji cihên fermî yên serjêkirina ajelan bikirin, ji wan deran bikirin. Nirxê her kîloyek goşt jî bi 50,000 lîreyên Sûrî ye. Goşt firoş dikarin erzantir bifiroşin lê bihatir nabe bifiroşin. Kesên ku biryarê bin pê bikin jî wê bi sê caran ji nirxê goşt ku firotiye, mesela biha firotibe, mesela eger bi şêstî firotibe wê Sê caran yanî wê bi 180,000 lêreyên Sûrî were cezakirin yanî sê caran wê bihayê wê bide û li dadgehê jî bi tohmeta lîstina bi nirxê kelûpelan jî wê bê mehkemekirin.